World Wide Web yani SHW tam 33 sal berê ev SHW ketin nav jiyana me. Tim Berners-Lee 33 sal berê roja 20 berfanbara 1990 de metneke ji bo van her sê weyan nivîsand. Wê çaxê ev her sê we ne ji bo derve bû, ji bo leşkerî û akademiyê bû. Paşê çi bû? Paşê 06-08-1991 de yani 33 sal berê rojek wekî îro ev her sê we ketin nava jiyana însanan. Çawa bi vîya wayî yekem car êdî ji derve jî dikaribûn tu kompîtora xwe de SHWyan binivîsînî paşê navnîşanekî û bikevî malperekê. Berê wê ev her sê we yani ev malper yani ev bikaranîn tenê ji bo leşkerî û ji bo akademiyê bû. Rojek wekî îro sala 1991 êdî ji derve jî însan diketin nava vê malperê. Êdî serdemeke nû dest pê kiribû. Êdî ev her sê we ne ji bo CERN yani navenda lêkolînên nukleer a Ewropayê bû. Êdî ji bo herkesî bû û her ku çû jî wê belavtir biba wekî ku îro belav bûne. Weyan û vî zilamî dinyaya me guherand. Dinyaya însanan guherand û gelek tişt guherandin êdî dinyayekî din hebû. Êdî medkarî bi rehetî xwe bigînin agahiyan. Êdî me rojnameyên xwe bi ser wan weyan re dixwendin. Êdî televizyonên xwe jî radyoyên xwe jî ji wê derê me hal dikirin. Em diketin her sê weyan û me her tişt dikir. Me çi dikir? Êdî me bazirganî dikir ji ser wan her sê weyan re. Êdî tu kompanî bê her sê wan weyan ne dikarî bimeşe, ne dikarî kar bike. Êdî rojnameyan mecbûr malperên xwe vedikirin bi her sê weyan û paşê navnîşanê xwe. Êdî şahî di nav wan malperan de çê dibû. Bi kurt û kurtahî 33 sal berê şeşê Gelawêza 1991 ew her sê we ketin nav jiyana me û êdî ji nav jiyana me dernakevin. Êdî bê wan em nikarin bijîn. Zarokên me jî dema diçin gundan, navçeyan, bajaran, diçin serçiyê, diçin berbehrê, diçin nizanin ku derê, destê wan de telefon û bi wan her sê weyan û nizanin çi dest pê dike. Anha tiştên din jî li wan zêde bûye, çi zêde bûye? Hişê zîrek. Ew hişê zîrek jî di nav vê înternetê ev qada ku 33 sal berê li pêşiya me vebû ciyê xwe girt. Serdemekî nû dest pê kiribû 33 sal berê. Ew serdem heta ku derê wê here helbet ez nizanim. Lê ez vê dizanim ku em van ji her sê weyan gelek sûde werdigirin û em spasdarê Tim Berners-Lee ne.